او بخوا فمینیست و اکتیویست خانم برین سونمس روزنامه گازت دوار دجی نویسکار نویس نویجی از ژنزیک و دشوپینم برین خانم دم باش. بله دم باش. از لسر وی پیمانه و نویسک نویساندیه بگومان من نویسا و خوند دوی نویسه ده هند بیجن دستلاتا ترکیه دخوازه به بطال کرنا وی پیمانه اپوزیسیون دیزاین بکه. یعنی هندکارن جمرا زیده تر وکن چوا دستلات دخوازه اپوزیسیون بریا پیمانا استانبوله بریا بطال کرنا پیمانا استانبوله دیزاین بکه. Evet, öncelikle şunu söyleyeyim. Seride ez vay bejim. Em biryar vekşandını kabul nakin. Em jve biryar bejin qaşo biryar. Bu sözde fesih kararı. Ev biryara qaşo ko hatiye betal kirin. Qaz ne hukukiye ve ne yasaiye ve ne lgor hukuka nafxayi jî ne yasaiye. لگور حقوق نافخایی اف پیمان هند روا برنه داره ام عولی وای بین زمان که پیمان بردوامه سر را کرنا پیمانه و دیزاین کرنا اپوزیسیون جی یا بریارا که قاشو هاتا ورگرتن تنه اف بریار نکو دیزاین کرنا اپوزیسیونی بو اوان که لدجی جنا دهاتم بکار آنین یعنی قرش کرنا جنه دهاتم بکار آنین دستلات خاص که از دستلات نخوازه که جنال همپر تندو تجیه و همپر تندو تجیه نافخایی یا ماله دا بپارزه yani prensida vak heviye kabul nake destlatlar. Destlat bi avayı de fikre ku dixwazek opozisyonu bike hevale xwe berk opozisyon jî li dijî wek heviye ye. Opozisyon jî wek heviye kabul nake. Bi rakirina peymanê jî dixwaze opozisyonu bike hevalê xwe. Peymana İstanbulê yani derbarê paşaroja jinaya misogerkirina paşaroja jinaya. Yani destlat ev peymana wek aparateka yani amûreka siyasî bikar anî li ser jiyana jina em dizanin ku divan vê meselê da binek bazar jî danûstendin jî hatine kirin. We behsa bazarekê di navbera Partiya Saadetê Saadet Partîsî û AK Partiye de jî kiriye berîn xanım hûn Temel Karamollaoğlu helwesta wî bi tundî rexne dikin yani tu dikarî hinekî din vekî rola Partiya Saadetê di vê meselê de çi ye? Saadet Partisi İstanbul Partiya Saadetê li dijî peymana İstanbulê derket ji roja awil da ew xalên ku di peymanê de derbas dibin yani wek heviya zayen da qebûl nake li dijî vaye li eslê xwe da dibêje ku em bi nêrînên dînî olî li vî tiştî temaşa dikin lê wek yani civakeke ataerkîl temaşa dikel vê meselê ku ji aliyê mêran va tê rêve birin. Serokê Partiya Saadet ji serî da li dijî vê peymanê bû niha jî ji bo ku siyaseta Tirkiye ji nû ve were dîzayn kirin daxwaz kir ku ev tişta bê bikar anîn û berjewendiyê wan li hev girtin yê Saadet Partiya Saadetê û AK Partiyê. Di vê mijayê da jî Oğuzhan Asîlter hate ser xet û li ser vî tiştî li hev kirin. Ji bo vekşandina peymana İstanbulê bi Partiya AK Partiya li hev kirin. Belê ez dixwazim balê bikişînim ser wan aliyên nerazî dibêjin ev peyman tevna malbatê dirûxîne hildiweşîne malbatê ji hev dixe ne li gorî adet û nerîtên civaka Tirkiyeyê. Mebesta wan ji vê yekê çi ye gelo ji ber temamê welatên Konseya Ewropî hema bêje piraniya wan îmze kirine ev peyman. Çima li gorî civaka wa ye çima ne li gorî civaka Tirkiyeyê ye ev peyman?
Yani aslında Avrupa Konseyi da asli xwe da konseya Avrupa'ya bixwe hemûyan van imza nekir, 45 welatan imza kir, بله di dewletan imza nekir. Ji aliyê din da jî em vay jî bêjin ku yani nirxên malbatê ku wek em bêjin êrîşek li ser nirxên malbatê tê dîtin, yani dewlet dixwaze di civakê da yani rêvebirî di destê wan da be. û di malbatê jî ku malbat ji aliyê mêrva bê rêvebirin, yani wek heviya jin û mêrê qebûl nakin. Dixwazin ku destkarî di maf û hiqûqê jinê da bikin. Ev tiştana bi peymana Stenbolê dihatin tunekirin û wek hevî dihate meydanê, ev mêjî divê xira bibe. Ev peymana Stenbolê jî ji bo vê tiştî derfetek bû, ji bo vê tiştî hatibû amadekirin, divê em tundutujiyê rawestînin. Dema ku me tundutujî rawestant wê wek hevî pêk were. Ji ber ku tundutujî wek heviyê xira dike, tune dike. Ji ber vê tundutujiyê jî jin, zarok û di nav malbatê de yani ji aliyê mêrê xwe, ji aliyên birayên xwe, ji aliyê mezinên mêrin ve dibin desthilatdariya wan da dixwazin ku jin bijîn. Yani armanca wan ew in ji hera wê de ji aliyê perwerdeyê ve, aliyê rêvebirinê ve de dixwazin jina ji mafê wan bêpar bihêlînin. Serenava nûçe ew da jî derbas bû ku behsa peymana Enqereyê dikin. Hin çavkaniyê nêzîkê desthilatdarê dibêjin ku wê peymana bi navê Enqerê bê îmzekirin. Ev bi vî awayî tiştek nabe. Mirov nikare bêje peyman jî nikare bêje girêbest jî. Dê bi kêra wê vê lihev bikin, vê mutabaqatê îmza bikin. Di nav desthilatdarê da Ittifaqa Cumhur vê her di partiyê vê tiştî bikin. Navaroka wê ji xwe ne diyar e, lê bele em vî tiştî bêjin. Nikarin bêjin ku peymana Stenbolê ji ber ku nirxên malbatê têk didan me rakir, ev tiştan ne rast e. Em vî tiştî dibêjin ku li dijî jin mafê mirovan yê jina û yê zarokan bin. Dema yani plana mafê mirova jî amadekirin. Piştî wê jî zaten yani binpêkirinên mafan bi ser me da bariyan, bi ser HDP da girtina partiyê wergirtina mafê parlamenteriya Ömer Faruk Gergiroğlu û bu yerên vin awayî gelek bi ser me da bariyan. Piştî peymana Stenbol ev hemû binpêkirinan hatin kirin. Ev hemûan nîşan me dide ku ev plana ku eşkere kirin ya mafê mirovan ji bo tunekirina mafê mirovan hate eşkere kirin. Peymana Enqerê jî ku behs dikin jî armanca wê ne ew e ku jina hember tundûtijiya biparêje. Berîn xan ez dixwazim wê yekê jî bipirsim. Yani bi biryarnameyeke ser û komariyê niha Tirkiye xwejê kişandiye yan jî dixwaze xwejê bikişîne eger jê re biçe serî. Jinên mafparêz femînîst li Tirkiye li Bakurê Kurdistanê wê vê yekê qebûl bikin wê wisa bi bêdengî Tirkiye bikaribe xwe ji vê peymanê bikişîne. Tu planeke çalakiyan li pêşiya hereketa femînîst heye ji bo vê yekê? Evet, program var önümüzde. Bername me amade ne, me amade kirine. Carekê ev biryar em qebûl nakin, em wek tune hesab dikin. Piştî ku biryara pesinandina, pesinkirina vê tiştî li parlamentoyê hat kirin. Hemû parlamenteran piştgirî dane vê peymanê nikarin vetoyê bi ser îradeya meclîsê din. Bi biryara yekî, bi îmzaya yekî nikare bê tunekirin ev peyman. Belê, yani têkiliyên navnetewî girîng in û hin nirxê ew ê xwe jî anî ziman li gor peymanê neteweyî ku Konseya Ewropa got eger piştî sê meha tiştek nebit wê ev peymana
بطال كرن لي بالي ام دبجن كو اف بريار لغور حقوق نافخایی نروايا ام قبول ناكن ولسر فايجي ما بالنامه كيفا داخواز داخوا جهان دا كونساي اوروبا وما خواست كو انجام اعتراض ما بپن ولغور اعتراض ما بريار خوا بدن دوید ام سریل دادگاه بلند بدن ما سریل دادگاه بلند جی داد و مجاره دا و هینجی دوز بینه فکرن تشتی گرین کو دادگاه بلند وقت دادگاه کا سر بخوا یعنی یاسا و حقوق چه دوین لگور وانا بریاره بدن اف بریاره که لدجی قانونا بینگهینه اگر بوی آوائی دخوازه تشتکی دم بکن بلا بکن برا بوی آوائی لپارلمانتوی بریاره بستینن اگر دخوازن جب پیمان وکشن دویجه دبل پارلمانتوها ترکیه بریاره بستینن دنگدان سر بیکرن به گور اصول و قاعده یوخا وکشاندن جه بیکرن لگور یاسایا پیمان هین روایا و تبره و برن او رکلامن که هاتبون کرن لشارداریا کجا الیه با آفیش و بیلبوردا که رکلامن پیمانه کربون که خاله پیمانه تدا جه کرتبون لدجیوه لپرسین هاتا وکرن جو آلیه دوزگریه وک ام بجن حقارت لدجی ماموستا و پولیسا بناف کرن و بووی آوائیجی لپرسین ده درباره ویدا هاتا وکرن اف حمود تشتانا نشان دادن که دخوازن تندوتوجی روا بکن şüpheli ölüm olarak kayıtlara geçiyor. Yani kuştuna jinavak bu gumante tomar kirin gelek jintena kuştin u vekşandina paymana İstanbul'e pişti ve bi 12 saata 6 jin hatan kuştin. Pişti vekşandina paymana 2 saata cari jinek hatan kuştin. Spas Hanım Berin Sönmez, feminist aktivist u nivîskar ji Enqerê mêvana me bû zor spas. Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar. Ez spasiya wet kim weşanin